Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê bi giştî radiwestin, bi taybetî berdewamiya binpêkirinên grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin derheqê welatiyên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan gotobêj bikim. Ew jî niha li stûdyoya Erkê bi me re amade ye. Xêrhatina te dikim di destpêkê de. Doktor roj bi roj pêşhate li Efrîna Rojavayê Kurdistanê çê dibin. Eger di destpêkê de ji me behsa rewşa Efrînê bi giştî û pêşhateyên wê eger di destpêkê ji me bike çi ne ew pêşhate? Silav û rêz ji te re û ji hemî mînerana hemiyan re. Efrîn weke tê zanîn û weke em giş jî zanin ez bi xwe ji Efrînê me jî. Ev bû du sal û kêmî sê sal e yanê bi hindik bi çend mehan hatiye talankirin nehatiye dagirkirin ji aliyê artêşa Tirkiyê de. Wek ez tim dibêjim jî dibêjim Tirkiyê jî xwe nadê nasîn û xwe nas ji Komelaya Navdewletî re ku ku ew dewleteke dagirker e ji ber ku Tirkiyê desthilatiya Tirkiyê bi zanebûn dixwazê talanê li Efrînê bike, karê reş yanê ev binpêkirin li Efrînê tên kirin ji alî grûpên çete û nandoza û talangera ev gişt karê reş e yê fermî ya dewleta Tirk e. Ev dibê her kes bizanibê. Efrîn cîwarekî Kurda pir dewlemend e bi her tiştî, bi çanda xwe û kurdî, bi bi zeraeta xwe, bi her tiştî zengîn e yanê û bi dîroka xwe jî. Efrîn hate nîşankirin ku werê tinekirin weke nasnameya Efrîn bi xwe yanê bajareke nû hatî avakirin. Umrê xwe ne zêdeyî 110 sala ye. Bes bi xwe navçe vê re dibên Çiyayê Kurmênc yanê tiltek ji Çiyayê Kurmênc li alî Sûriyê ket di rêkeftina Enqereyê 1920 de yalî du tirk jî bi yalî tirka de li yalî tirka man yanî bi ser hevdu de ye her du li wî yalî jî kurd in li vî yalî jî kurd in. Yanê meselen çêra şiyê di raportê de behsa şiyê hat kirin yanê gundên şiyê kurmancên li şiyê li wî yalî sînor di nav Tirkiyê de Eynî eşîretik e, eynî yanê meriye hev tên gişt erê Efrîn. Doktor em dixwazin bêhtir li ser binpêkirinên ku dermafê welatiyên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê tên kirin ji aliyê grûpên çekdarên bi ser hikûmeta demkî ve. Yanî wek te got ji dema ku Efrîna Rojavayê Kurdistanê ketiye destê grûpên çekdar û Tirkiyê de ji wê demê ve û heta niha binpêkirin berdewam in bi hemû rengên xwe. Revandin, binçavkirin, sepandina bacan, talankirina mal û milkên welatiyên Kurd, firotina mal û milkên wan, em bêjin birîn û şewitandina darê zeytûnan, daristanan, niha diyardeya çekdarî jî heye li wê derê. Yanî ji wê demê ve ev nêzî em bêjin nêzî sê sala çêbûye ku hatiye dagirkirin ji aliyê grûpên çekdar ve. Grûpên çekdar çi pîlan li Efrînê ji wê demê heta niha bi cî kirin li gorî nerîna te? Dawiya yanî ev kiryarên grûpên çekdar divê em ji ku veqetînin, em ji têkeskirina wan grûpna çawa hatine avakirin û çi karî dikin û çi plan jî di Efrînê de bi cih kirine ta niha ji wê dikişê, ji wir tê. Ev grûpên çekdar, komên çete, nandûz, diz, talanger hemî bi navê ku ev girêdayî hikûmeta demkî ne ya girêdayî bi Îtîlafa Sûrî, Koalîsyona Sûrî, ev bi xwe yanê bi rastî çete ne, bi rastî çete ne û esasa wan a ramangerî li ser terorê hatiye avakirin yanê dikanê nav li vana bike bi krîterên qanûnî ku ev terorîst in. Yanî ev li dervayî armanca wan a evna armanca wan a evna karê reş yê Tirkiyê dikin wek min gotî. Karê reş yê Tirkiyê dikin. Ya Tirkiyê dixwaze bike bes nikanê bike ta niha yanî Tirkiyê ji ber. Ne tenê desthilatiya Tirkiye. Tirkiye wek welatekî mezin dixwaze xwe nîşan bide ku ew desttêwerdana di hundir Sûriyê de kirî ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî ye. Bes bi xwe Tirkiye va dest wê va dest tê wê va tedexula li hundir Sûriyê kirî ku Kurda di wir de tune bike û desthilatiya Tirkiyê jî bêriye wek berî vê jî min got û ez tim jî dibêjim yanê bi tevahî bi krîterên yanê sosyolojiya siyasî evna yanê netewperestên faşîst in. Baş doktor yanî pêş demekê hikûmeta Sûriyê ya demkî û Îtîlafa Sûriyê biryar da ku grûpên çekdar xwe ji tevaya navçe û gundên Efrînê vekişînin. Ji ber çi grûpên çekdar pabendiyê bi vê biryarê nakin û venakişin ji wan navçeyan? Ji berî giya ez vê jî bêjim hikûmeta demkî derewa dike, propaganda dike, reklama dike, xapandinê dike. Hikûmeta demkî bi tevahî û Îtîlaf jî bi tevahî ez ê vê yekê jî bêjim. Bi va kiryaran, bi hev kiryarên li Efrînê tên kirin vê re ne. Çi nezerî çi bi fermî. Ew xwe di pişt wê kirasî de vedişêrin ku em nikanin tu yanê tu mûneta me li ser va grûpên çekdar tune ye û em nikanin wana ji wir derxînin. Heya dereke eva rast e yanê. Ewna nikanin yanê bi çekdarêkî re Bibe ji Efrînê derkev. Çekdarekî normal de, ne bi grûpa re, çekdar ji ber ev çekdar bi tevahî ji îstîxbaratê dewleta Tirk têne birêvebirin. Ev nizam ji bo çi em yanê em înkar bikin û veşêrin yanê. Biryara xwe ji hikûmeta Tirkiyê werdigerin. Biryara xwe ji hikûmeta Tirkiyê werdigerin. Dibê ev her kes va yekê zanibe yanê û îtîlaf jî û hikûmeta demkî jî hew jî pê razî ne. Dev berde ji yanî wek kesayet hin kes hene xwe îhtîram dikin yanî ji xwe hez dikin ji bi rastî jî şoreşger in bes tu dengî wana tune ye yanî tu dengî wana tune ev jî dibê yanî karekî pir kûrane we kûr were kirin ku tu vana yanî tu vana aşkere nekê tu vana rast hewal nedê Ev grûpên çekdar her derin, her derin tûj dibin û tûn dibin di Efrînê de. Yanî va karî li Efrînê tê kirin. Ji dervayî hinek hene dizin yanî tu tu ji Ğota revîn çûn Idlibê, ji Idlibê revîn hatin Efrînê yanî li Sûriyê gişt gerîne. Rewşa Sûriyê bi giştî wek Efrînê ye. Ji ber hinek ji ber Berbîla revîne, hinek ji ber artêşa Sûriyê revîne û yanî Destî desthilatiya Sûriyê jî di vê meseleyê de heye. Bi taybet li hember Kurda yanê. Destî. Binarîna te heta kengê wê ev binpêkirin berdewam bin? Ji ber çi binpêkirin ji aliyê wan grûpan ve heta niha berdewam in û çareserî tune ye? Çareserî tenê Tirkiye kanê bike. Yanê rê ji li pêş wana bigire. Bes Tirkiye nake. Ji ber evna karê reş ê Tirkiye dikin. Wek min got yanê ez ne zêde dikim ne ji Tirka tu behtaniya li Tirka didim. Tirkiye kanê rê li pêş wana bigire. Bes Tirkiye nake. Armanca Tirkiye jê ev e. Efrînê, Girê Spî, tu ku dixwazî deverên Kurd lê dibînin Kurd. Aliyek nikare van binpêkirinan vê rewşê rawestîne ji bilî hikûmeta Tirkiye pê ve. Hikûmeta Tirkiye û Rûsya. Ji ber Rûsya jî heger bixwazê, eger bixwazê kanê sînor ji Tirkiyê re dînê. Rûsya dibê min dest wêrdan, destêwerdana leşkerî di hundir Sûriyê de kir ji bo ez nehêlibim dewleta Sûriyê biroxê. Ji bo ez ne nehêlim xaka Sûriyê parçe bibe. Bes Rûsya baş e Tirkiyê Girê Spî dagir kirî, Efrîn dagir kirî, Serê Kaniyê dagir kirî, Idlib di bin kontrola Tirkiyê de ne di bin grûpên çete li Idlibê jî karê reş yê Tirkiyê dikin. Yani Tirkiye di rêka grûpên çete re Tirkiyê dagir yani çiqas leşkerê Tirkiyê din Belê, bi rastî me dixwazim bêhtir li gel te vê mijarê gotûbêj bikin lê dema me têra me nekir gelekî spasiya te dikim Doktor Ehmed Şewqî rojnamevan îro tu mêvanê CDRK bû zor spas li ser amadebûna te û li ser beşdarbûn û axaftinên te.